Dema xweş be. Wek hûn dizanin Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan peyameke dîrokî da. Gelek kes an bi hestiyarî nêz dibin an jê fam nakin an gelek kes jî bi coş wekî bi awayekî din pêşwazî dikin. Me jî xwest hinekî behsa wê peyamê bikim. Gelo peyam tê çi wateyê? Pêwîst e em çi jê fam bikin? Kurd çi jê fam bikin? Dewleta Tirk çi jê fam bike? Hêzên leşkerî, hêzên dinyayê çi jê fam bikin? Em hinekî behsa naweroka wê peyamê bikin. Bêguman di serî de ew peyameke dîrokî ye. Bangeke dîrokî ye, destpêkeke nû ye û manewreyeke siyasî ye. Eger em bi çavê Kurda lê binêrin, Kurd pêwîst e çi çawa jê fam bikin. Bêguman ew ne bi dawîbûna her tiştî ye, ew destpêkeke nû ye. Hêza Kurdan bêguman heye ku bi xwe bawer in, ew qas bi xwe bawer in ji bo ku rê li ber çareseriyê vekin, dibêjin heta em amade ne kongreyekê awa bikin û pkk xwe fest bike. Yanî çi? Yanî pkk dikare eger bi şertê ku zemîna hiqûqî û siyasî li Tirkiyê çêbe, Tirkiye gava bawije, pkk dikare kongreya xwe çêke. Navê xwe biguhere an jî xwe fes bike partîke din bi navekî din xebateke din bi şêwazeke din modeleke din dest bi xebatê bike. Bêguman ev nayê wateya têkçûnê an jî wateya bi dawîbûnê. Pkk weke hûn dizanin sala 1999 jî navê xwe guhert. Navê xwe kiribû KADEK. Piştre jî û Koma Komalên Kurdistanê çêbû, KCK çêbû bi wî awayî hemû sîstem çêbûn. Ew tenê behsa PKK'ê dike, behsa sîstemên din nake, behsa Rojava nake, behsa KCK'ê nake, behsa PJK'ê nake, behsa Rojhilat nake. Bi wî awayî ji ber ku bi çend sedema meriv dikare bibîne ew tiştekê ji Kurda kêm nake bêguman. Niha bi wê bangê Kurda tiştek zerer nekir. Tam bereva jî Kurd xwedî avantaj in, destê Kurda bihêz bû, xurt bû. Ji bo çi? Pkk di lîsteya terorê ya Amerîkayê de ye, di lîsteya terorê ya Ewropayê de ye. Ji ber wê lîsteyê di qada navneteweyî de, di qada dîplomasiyê de, di qada ragihandinê de, çapmeniyê de her tim dibe astengî li pêşiya Kurda. Mesela rê nadine çalakiyên Kurda dibêjin TRK, pkk terorîst e. Rê nadine xebatên televîzyon û radyoyên Kurda dibêjin pkk terorîst e pêşiya wan digirin. Amerîka an jî Ewropa bi behaneyên cuda bi Rojava re hevdîtinên eşkere nakin, dibêjin têkiliya pkk re pkk terorîst e. Em bêjin hin partiyên xwe wekî Partiya Niştimanî û niza ENKS'ê her tim îdia dikir digot bila pkk ji Rojava derkeve bi vî awayî pêşiya wan tê girtin. Bi awayekî Rêber Ocalan, Rêber Apo zimanê wan kesan dibire ku ji Kurdan re dibêjin terorîst. Hemû argûmanên Tirkiyeyê ji distîne. Êdî Tirkiye nikare li ser vê yekê siyaset bike Kurd terorîst in. Ji ber ku wê zemînê ji wan ji holê radike. Eger bi wî awayî lê dibêje bi şertê ku Tirkiye gavan bawije, meclis. Yanî niha em ê li benda çi bin? Em ê li benda wê yekê bin ku piştî hefteyekî eşkere be heta hefteyekê gere meclisa Tirkiyê kom bibe, komîsyonekê çêke, di wê komîsyonê de nûnerê dem Partiyê hebin, nûnerên partiyên din yê Kurda hebin, partiyên Herêma Demokratîk hebin, DBP hebin û partiyên din yên Tirkiyeyê hebin, hemû partiyan nûner hebin. Ev komîsyon yê mafê Kurda, mafê Tirka, mafê Lasa, mafên Ereba, mafê Ermeniya, mafê Çerkeza li ser esasê demokrasiyê niqaş bike. Bêguman demokrasî tê çi wateyê? Eger tu Kurda nas bikî, tu gelê din nas bikî tu demokrat î. Eger tu nas nekî ji xwe ti tişt pêk nayê. Eger ew yek pêk neyê ji xwe ti wan ew bangej pêk nayên kongre jî naciwe. Ew kongre dibe ku Pênc meha, şeş meha dibe ku salekê dewam bike, bi bangekê nabe. Divê em benda bersiva PKK'ê bin. Ji ber ku pkk birêz Murad Qereylan daxuyanî dabû. Dibêje, Rast e ez fermandarekî gerîla me. Gerîla fedayî ne tenê li Rêber Apo guhdarî dikin, li kesê guhdarî nakin. Dibêje rast e ez berpirsê gerîla me lê ez jî gerîla me. Û bi wî awayî dibêje heta Rêber Apo azad nebe, bi xwe neyê bang neke, bi xwe beşdarî kongreyê nebe, kongreyê kom neke, ti hêzek nikare wê kongreyê kom bike û PKK'ê fes bike an jî çeka bide danîn. Tenê Rêber Apo dikare wê kongreyê kom bike. Ew ji tê çi wateyê? Dibê dewleta Tirkiyê gawan bawje, Rêber Apo azad bibe û bi wî awayî kongreyê kom bike û di wê naberê de. Divê dewleta Tirk gavan baje, divê zimanê Kurdî fermî qebûl bike, zimanê perwerdeyê qebûl bike, divê rêveberiya Kurdan nas bike, divê rêveberiyên xwecihî yên xweser nas bike, divê qedera hêzên gerîla wê bibine asayîş, wê bibine polîsê Kurdistanê, wê li Amedê bibine asayîş, wê bi çi rengî li kîjan bajarî bibine asayîş, heta kîjan astê wê rêveberiya Kurdan bê naskirin, gere niqaş bikin, ew maf bîne nasîn, ew ne hemû di wê çerçeveyê de bi wî şertî. Vê vê çaxê pkk êdî bê wate bibe yanî bê bije min mîsyona xwe pêk anî dê hewce nake ez dikarim navê xwe biguherim bi mîsyoneke din bi navekê din bi formateke din bi şêwazeke din dest bi têkoşînê bikim. Bêguman ev nayê wê wateyê ku her tişt xilas dibe an jî çek têne dayîn çeka dane ku derê. Hê Rojhilatê Kurdistanê maye, hê PJAK maye, dibe ku ew bibe hêzeke mezin ji bo PJAKê, ji bo Rojhilatê Kurdistanê, hê Rojava heye, Şengal heye û dîsa Başûrê Kurdistanê heye. Bi wî awayî ti tişt xilas nabe, têkoşîn xilas nabe, têkoşîna Kurdan xurttir dibe. Niha Kurd neçûne ber dest ba dewletê lawe nekirine werine miherûnên. Dewlet haşa tenga bûye, dewlet diçe ba Rêber Ocalan, ba Rêber Apo di lawe dike ku muzakere çêbin û muzakere tê gotin ku saleke dewam dikin, li ser gelek tişta li hev dikin û ew encameke ku derdikeve bi wî awayî niyeteke, niyeteke. Bi vê niyetê tê rêya dîplomasiya Kurdan vedikî. Kurd êdî dikarin bêyî ku pkk li pêşiya wan navê pkk li pêşiya wan asteng be, Kurd dikarin li Amerîkayê re bi Amerîkayê re rûnên, bi Îsraîlê re rûnên, bi welatên din re rûnên û dîplomasiyê jî bikin. Bi vî awayî ew jî nikarin bikine hêncet, bibêjin pkk li Rojava ye, em Rojava nas nakin, pkk li Rojava ye, em statûya Rojava nas nakin. Ew astengî li pêşiyê radibe û bi vî awayî rê li ber Kurda vedibe ji bo dîplomasiyê. Ew tenê bangeke sembolîk bû. Ew çi nîşan dide? Ew hêza Kurda bi xwe bawerî. Ew qas Kurd hêza wan xurt e ku bi xwe bawer in. Êdî dikarin bi wî awayî bêyî ku bitirsin, bêjin eger tu heyî, kerem ke ser masê em hel bikin, wê çaxê em ê xwe fehs bikin ew behaneyên ku te digotî. Ew tenê şanseke didine Tirkiyê. Ew ez bawer im şansê dawî ye ku dine Tirkiyê. Eger Tirkiyê ew şans bi kar anî meseleya Kurda hel kir, hel kir. Eger hel nekir, Kurd ne bê alternatîf in. Êdî Kurd dikarin îtîfaqê din çêkin, belkî bi Amerîkayê re, belkî bi Îngilistanê re, belkî bi Îsraîlê re, ez nizanim. Êdî ew maye ser hêz û qabiliyeta manevra leşkerî ya Kurdan, ji ber ku niha gelek hêz dixwazin bi Kurdan re îtîfaqê çêkin. Tenê Kurd in dikarin Rojhilata Navîn de aktîf bilîzin li Sûriyê, li Iraqê, li Tirkiyê û li Îranê. Ji ber ku Kurdistan bûye çar parçe di nava welata de, Kurd yê hêza herî sereke ya mekanîzmaya ku dikare biguhere, rewşê biguhere, bandorê bike ew in. Ji ber wê yekê moralê xwe xira nekin, şaş fam nekin, xwe netirsînin, ti tişt xilas nebûye. Ev tenê bangeke sembolîk e, Rêber Apo bang kir. Em binêrin ka bersiva PKK'ê wê çawa be, bersiva hêzên leşkerî wê çawa be, wê bersiva Tirkiyeyê çawa be, Tirkiye çawa bike, dinya wê çawa lê binêre, wê çawa nîşan bide. Kengê Bi çi awayî Tirkiye û Kurd mizakerê dikin ti cara Kurda zerer nekiriye. Hin kes dibêjin Tirkiye me bixapîne, Tirkiye nikare Kurda bixapîne. Eger bi vir de xapandinê keve belkî Tirkiye hatiye xapandinê. Ji ber ku kengê bi Kurda re rûnê, Kurd dibine rojeva cîhanê gavekê pêş dikevin, gavekê bi wî awayî legalîte û rastiya Kurda tê nasîn. Dinya dibîne ku li welatekî wek Tirkiyeyê Kurd hatine bindestkirin, Kurd hatine pelçiqandin, zimanê wan qedexe ye, dibe rojev careke din. Kengî bi Kurdan re rûdinên, Kurd dibine rojeva cîhanê. Yanî eger îro bi wê daxuyaniyê jî tenê jî bimîne, Tirkiye gawa jî newêje, dîsa Kurda zerer nekiye, destê Kurda xurttir bûye. Kurda nîşan daye ku amade ne ji bo çareseriyê hemû fedakariyan bikin û bûne rojeva cîhanê, li cîhanê deng dane, lê Tirkiye çi kiriye, ti tişt bi dest nexistiye. Ka hêza Kurda ya eskerî hema cî de ye. Hema bi daxuyaniyekê çek nafirin, çek naçin, hêzên leşkerî yên Kurda hene, gelek hêz hene û bi vir de jî ew daxuyaniyeke sembolîk bû lê bandora wê bêguman wê li Rojhilata Navîn, li Kurdistanê û li cîhanê jî çêbe. Tenê bendê bisekinin, bi hêza xwe bawer bin, bi rêbertiya xwe bawer bin. Maseya ku Rêber Apo û pkk lê bin, Kurd ti carî zerer nakin. Ka lê binêrin, mînaka Rojava binêrin. Di nava gur û çeqelan de li aliyekê Ûris hebû, li aliyekê Amerîka hebû, li aliyekê DAIŞ hebû, çete hebû, HŞT hebû, Esed hebû, Îran hebû, her kes hebû. Kurdan got em rêya sêyem in. Kî me nas bike em nas dikin, kî me qebûl bike em qebûl dikin û îro bi wî astê niha gihîştine astekê li Rojava dibêjin êdî em modêla Ingilistanê dixwazin, em federalîzma nerm dixwazin. Di Ingilistanê weke hûn dizanin Skoçya heye û Gala heye bi wî awayî welatên di nava Ingilistanê de ku di astekê de ne serbixwe ne lê heta asteke mezin wekî dewlet in, wekî rêveberî ne û xweseriya Rojava jî Bi wî awayî federalîzma nerm eger pêk bê, niha binêrin dorziya xweserî îlan kir. Ew çi bû? Ew bi hêza Kurda bû, bi baweriya ku Kurda dabû wan. Kurd 13 sal in xwe rêwe dibin, êdî ew xweserî têra Kurda nake, Kurd gaveke meztir davêjin. Rêber Apo jî bi vê gavê destê Rojava xurt dike, li roja li dinyayê de pêşiya wan vedike û êrişên Tirkiyê jî bixwazin nexwazî dişkên nerm dibin li ser Rojava. Rojava bi wî awayî hinekî din qarantî dibe û pêşiya Rojhilat jî vedibe. Bi hêviya rojên azad li bendê bin, dilê xwe sar nekin, xurt bin û bi doza xwe bawer bin. Serkeftin nêzîk e, serkeftin ya gelê Kurd e. Spas bo we li me guhdarî kir.